Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel Dembaş Godarwanê Nêja, îro 5 Hezîranê 2025 Pêncşem, li Brukselê saet 11, li Amedê 12. Em ê nûçeyên di nav rojê de pêşkêş bikin. Dem dema azadiya Rêber Apoyê. Nobeta Azadiyê 25 Hezîranê 2012 a ku li bajarê Strasbourgê yê Fransayê hat destpêkirin didome. Nobeta heftaneya bi armanca bidawîkirina pergala tecrîtê li Îmraliyê û mîsogerkirina azadiya fîzîkî yê Rêber Apo 677 hefteyên xwe tijî kir. Vê hefteyê Kurdistaniyên bi navê Nedîm Çorak, Taylan Akdemîr, Ahmet Özyaşar û Deniz Erkiliç ku ji herêma Setgalena Swîsreyê hatibûn de nobet dewr girtin. Li ser navê koma nû Nedîm Çorak axivî û ew peyam dan. Armanca me jî ew e ku em rêbertiya xwe fîzîkî di nav xwe de bibînin. Em li vê derê bangawazî yê derdorên Tirk jî dikin, hikûmeta Tirk jî dikin. Ji bo ev çareserî provaka nebe, ji bo ev pêvajo sabote nebe, rojekî zû tu gavên ku tê xwestin wan gava bavê jî. Hevserokê PYD Xerîb Hiso li bajarê Swîsre Cenewreyê ye. Xerîb Hiso derbarê hevdîtinên dawî de ji ANF re axivî. Diyar dike ku bi pêkhateyên Sûrî re bi hemûyê re têkiliyan wan hene. Derbarê çekberdanê jî dibêje şertê çekberdanê nîne. Di vê demê dawiyê de asta têkiliya gelekî pêş ket di navbera Rêveberiya Xweser û di navbera pêkhateyê ku berê alana rejîmê jiyan dikirin. Têkiliyên bi Elewiyan re çêbûne, têkiliyên bi civaka Durziyan re çêbûne, têkiliyên meselen bi civaka Xiristiyan re çêbûne, heta Erebê Sunnî jî yanî têkilî bi wan re jî pêş ketine. Ji bo vê jî têkilî gelekî baş in, xurt in û ev têkilên demê pêş daha zêdetir wê karibe bandora xwe di asta Sûriyê giştî de jî çêbike. Dîtina ku berî çend rojan jî çêbûye li Şamê, şandeyek bi navê hemû pêkhatiyên herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê bû. Ne di asta Sûriyê de bû, di asta Bakur Rojhilatê Sûriyê de. Lê van hevdîtinê ku çêbûyê wê bandorekî erênî jî li pêşa roja Sûriyê bike, ne tenê di asta sê pêkhatiya dimîne, pêkhatiya Elewî jî, pêkhatiyê Durzî jî beşdarî beşdar bibin, beşdarî pêşeroja Sûriyê bibin. Wekî din jî hevdîtinê ku bi aliyê Tirkiyê re hene tune ne çê dibin yanî çend hevdîtin çê bûne. Alî bêne ziyaretkirina rêveberiya me di asta navdewletî de tê naskirin û hemû şandeyê têne Şamê tên serdana rêveberiya me jî dikin û rêveberiya me jî derdikeve derve ziyaretên diplomasî dide çêkirin. Ê çima bi dewletekê cîran weke Tirkiye re çênabe? Gerek e Tirkiye jî vî tiştê qebûl bike. Em hev re kanin tiştan pêş bixin. Em hev re kanin pêvajoyê pêş bixin û em kanin vê pêvajoyê jî biparêzin. Lê çi lazim in? Gavnî pratîk li ser erdê lazim in. Çekberdan yanî ji bo me rewşa me yî Sûriyê ne weke a Tirkiyê ye û mijar ne mijara çekberdanê ye. Mijar dema ku agirbestek çêbibe çareserî çêdibe. Diyalog pêş dikeve. Ê daxa ku diyalog pêş ket, çareserî çêbû. Doza Kurd hate çareserkirin. Doza penaberan hate çareserkirin, vegeriyane cîwarê xwe. Doza çetetiyê nema, tu pirsgirêkî tiştekî wisa nema. Ê wê çaxê çek jî hacet nakin. Lê ema em tiştê dawiyê tînine pêş û em dibên em dest bi karekî çewt bikin. Ê ev wisa nabe yanî. Yanî wisa ev biçûkxistin e, îhanetkirin e, zanê yanî. Em dixwazin pirsgirêk bê çareserkirin, were bidawîkirin. Xelkê Mexmûrê li dijî girtin û ambargoyê meşiyan. Xelkê Wargeha Paneberana Şehîd Rûstem Cudî yanî Mexmûr ji bo protestokirina dorpêçkirin, ambargo û girtina nûnerên wargehê meşek girsayî. girseyî li dar xist. Xelkê Mexmûrê ji ber avahiya Saziya Malbatên Şehîdan heta ber avahiya Neteweyên Yekbûyî NY'yê meşiyan. Di meşê de alên ku posterên Rêber Apo û wêneyên endamên şandeya Ehmed Şahbaz, Bêwar Emîn û Edban Yilmaz hatin hilgirtin. Li ber avahiya nûnertiya NY'yê wargehê Wargeha Maxmûrê daxuyaniyek hat dayîn. Dîwana Meclisa Gel a Wargehê Nûdem Yaman daxuyanî xwend û got, Xelkê Wargeha Maxmûrê xwe muhtecê tu kesî nekir. Ji ber wê jî berê xwe dan bajarên Iraqê û li wir xebitîn ku debera xwe bikin. Dewleta Iraqê bi hevkariya dewleta Tirk a ku yekem armanca wan belavkirina wargehê ye, ambargoyek ji dehê Nîsanê ve daniye û lê jî venagere. Ji roja ku ew ambargo tê pêkanîn heta niha berxwedana xelkê wargehê hîn zêdetir dibe. Dixwazin bi dilgirtinê îradeya vî gelî bişkînin. Wek gelê wargehê wê her tim xebata berxwedanê xeta Apoyî ji bo me armanc be. Heta ku em mafên xwe bi dest bixin em ê dest ji vê rêya xwe ya pîroz bernedin. Piştî axaftinê meş bi dirûşmeyên Bijî Serok Apo û Bijî Berxwedana Mexmûrê bi dawî bû. Gerîlayê HPG'ê Yasîn Elî bi nasnav Abbas Baran şeşê Çileyê 2025 de Li herêma Zapê tevlî kerwanê şehîdan bûn. Ji bo Abbas Baran li Silêmaniyê kona sersaxiyê hat vedan. Merasîmê sersaxiyê bi rêzgirtinê dest pê kir. Piştre li ser navê Komîteya Malbatê Şehîdan pkk ya Başûr Kurdistanê Îbrahîm Mihemed axivî. Birayê şehîd Îsmaîl Elî jî li ser navê malbatê axivî û têkildarî şehadeta birayê xwe de peyam da. Di merasîmê de li ser têkoşîna şehîd Abbas Baran Sînevîzyonek hat pêşandin. Serdanên sersaxiyê wê du rojan bajo. لە مراسیمی شەهیدێکین کە بۆتە شەهیدی ئاشتی، شەهید عەباس باران، کە ئەم بنەماڵەیە بە تەنیا هەر ئەم شەهیدەیان نییە وەک باس دەکرێ بوونەتە تەسێ بۆ ئەو شۆڕشە و شەهیدێکی زۆریان هەیە. ئێمە شانازی بەو بنەماڵەیەوە ئەکەین و و هیوای سەرکەوتنیان بۆ دەخوازین. یەنی ڕیا هەڤاڵی خۆ دا پێشیا خۆ، ڕیا هەڤاڵی خۆی شەهید دا پێشیا خۆ ژ ڕێزانا بگرە وەکوو حەتا زنارە وەکوو حەتا ڤیانا. ڕاستی خۆستەکێ کوی ئەو بوو یەنی بچ هەر بەردەوامی خۆستەکەی بچ یەنی چەبەرێ شەر. ژ بەر دگۆ li vir digo heger hevalê min di şer de ne nabe ji min re min ez li vir bi alozî bijîm an jî li vir bi xemsarî bijîm. Li Qoserê mirina jinekê ya bi guman. Li gorî îdiayan di bûyerê ku do li navçeya Qoserê Mêrdînê pêk hat de jinek ciwan a 26 salî Tuba Gorgun a dayika sê zarokan dawî li cihana xwe anî. Xizmên Gorgun li du guleyan çekê çûn cihê bûyerê. Derbarê bûyerê de ekîbên tenduristiyê agahdar kirin. Tîmên tenduristiyê Gorgun a bi giranî birîndar bû rakir nexweşxaneyê dewletê ya Qoserê. Tevî hemû mudaxeleyan jî Tuba Gorgun a li nexweşxaneyê tedawî didît nehat rizgarkirin. Derbarê bûyerê de lêpirsîn hatiye destpêkirin. Li Wanê ji bo protestoya qeyûm ceza. Di sala 2019 de ji bo şeş jinên ku li dijî tayînkirina qeyûman çalakî li dar xistibûn de doz hat vekirin. Do li Wanê rûniştina dozê hebû. Jinên jinên tên darizandin beşdarî danişînê nebûn. Parêzerên jinan di dadgehê de axivîn û wiha gotin, Xwepêşandan dikeve çarçoweya azadiya fikir û îfadeyê. Em daxwaza beratê miwekîlên xwe dixwazin. Piştî parastinan dadgehê ji bo her yekê salek û sê meh ceze girtingehê birî. Metirsî heye ku dengê hunermenda girtî Nûdem Durak bikeve. Stranbêja Kurd Nûdem Durak di sala 2015 an de li Şirnexê hate girtin. Ji ber stranên Kurdî bi 19 salan hatiye cezakirin. Niha li girtingehê Bayburtê tîpe M ya jinan de tê girtin. Nûdem Durak bi nexweşiyê Graves yan Quad jehr û helandina hestî ketiye. Ji bo bê berdan hem li Kurdistanê û dervayî welat gelek hunermendan kampanya dane destpêkirin. Dayika Nûdem Hatice Durak bal kişand ser nexweşiyê keça xwe û got: Keça min ji ber dengê xwe hatiye girtin, lê niha metirsî heye ku dengê xwe bi temamî bikeve. Lê li nexweşxaneyê ji bo emeliyatê israr dikin. Eger emeliyat bibe wê zerar bigihîje dengê wê. Dayika Hatice wiha berdewam kir: Hestiyên wê ji dihelin, nikare bi ter ter têrkerî xwarinê bixwe. Pora wê spî bûye. Ji ber dûriya girtingehê em nikarin biçin dîtina wê jî. Piştî ewqas rê de em diçin jî hevdîtin jî bi hesanî pêk nayê. Zor û zehmetiyan derdixin pêşiya me. Hatice Durak banga hestiyariyê li raya giştî kir û got: Ne tenê keça min, divê hemû girtiyên nexweş bêne berdan. Divê keça min li derva were dermankirin. Guhdarvanên hêja me nûçeyên navê rojê pêşkêş kirin, bimînin di xêr û xweşiyê de.